Ve men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen. Her kesekî rêkekê bidete ber xwe biçîtin. Bi hindê da ku zanîneka şer'î bi dest xwe ve bînîtin. Ilmekê şer'î xwe fêrî dînê Xwedê Teala biketin. Yeltemisu fihi ilmen. Da ku ilmekê şer'î ev kesê henê bi dest xwe ve bînîtin. Da ku pê fêrî dînê Xwedê Teala bît û cehlê li ser nefsa xwe raketin. Wê gavê sehhelallahu lehu bihi tariqan ilel cenne. Xwedê Teala dê bo te rêkekê sehel ket û bi sanahî êxîtin bo biheştê. Rêkeka dinyayê here bo teleba ilmê şer'î Xwedê Teala rêkekê bo biheştê dê li ber te sehel ket. Ev jî nimeteka geleka mezin e. Taybetî bo kesê dixwandevan xwe fêrî zanînê bikin, zanîna şer'î xwe fêrî dînê Xwedê Teala bikin. Em çend miqesirîn di fêrbûna dînê Xwedê Teala de. Hesêbê digel xwe bike, digel nefsa xwe bike. Heta no keve emrê te bû hinde sal, 20 sal, 30 sal tu nivêjê dikey rojê 17 rik'eta. Pênc nivêja dikey hemî roja û hêşta tu mehna wê nivêjê nizanî ev tu dikey. Ew elhemd û fatîha tu dixwînî hêşta tu mehna wê nizanî. Ka mehna wê çi ye? Mane şermizariye bo me Musulmana ku ev halê me bît. Hera xwe fêrî dînê Xwedê Teala bike, da tama xweşiya îmanê bikey. Bizanî ka tu çi dikey demê tu dirawestî beramber Xwedê Teala.